Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 17 Hezîranê 2025 Sêşem. Li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Şirneqê şeş herêm hatin qedexekirin. Walîtiya Tirk a Şirneqê dîsa ketin û derketina şeş herêman ji bo 15 rojan qedexe kir. Walîtiya dagirker li navçeya Elkê şeş herêm weke herêmên ewlehiya taybet a demkî ragihand. Walîtiyê ketin û derketina van herêman li welatiyan qedexe kir. Herêmên hatine qedexekirin ev in, Berê Derya, Mehrê, Texte Reş, Husrev Paşa, Suhru Paşa Yayla û Kato Jîrka. Qedexe dê heta nehê nozdehê bidome. Wekîlê dem Partî Omer Ocalan diyar kir ku di hevdîtina dawî de Rêber Abdullah Ocalan xwestiye hevdîtinên di navbera Kurdan û hikûmeta Şamê de bên lezkirin û ji bo dem Partiyê jî gotiye, Ji bo siyaseteke berfireh bidomînin gelekî firsend jê re çêdibin. Divê potansiyela xwe derxîne holê. Ji malbat endamên dijî tevlê bûn. Em çar heb çûn ba Rêber Ocalan. Hevdîtina me dirêj berdewam kir. Doza ji me re îştîne, bîranîna wan em ê jiyan kirin bidin. Em bi heme şehîda giredayî ne. Li Rêber Ocalan got ê di 30 sala di zindanê de bimîne, divê rêbertiya wî gelî bike. Kîjan tax dibe, kîjan navçe dibe, kîjan bajar dibe. Tiştê ez dibînim, tiştê ez dişopînim ev dîplomasiya navbera Kurda û hikûmeta rêverberiya Şame giran dar e. Divê ev giranbûna ji holê rabe, hinek tişt were meşandin, Sûriyek demokratîk pêş bixin. Ji bo wê jî ev dîplomasiyê divê were meşandin. Gel ra bi şeklekî xurt bide bîstîne. Ev potansiyela partiya deme Rêber Ocalan nirxand divê êdî li Behra Reş jî rayê partiya deme xurt bibe. Gelek defret û îmkan ji deme re vebû ji bo siyasete bike. Li Behra Reş, li Behra Sipî, li Anatolyaya Navîn, li metropolên Tirkiyeyê dibe êdî ev potansiyela xwe berjor de bimeşîne. Dema ûn wek partiye deme bigên 20% êdî ûn li wî welatî desthilatdar in. Lego me qîmet dayî Seyîd Riza, tekoşîna wî, berxwedana wî. Ev tişta ji got ji bo şexsayî jî ev tişta hate gotin. Encamên serhîldanên ve deme ji divê were nirxandin. Encam çi bû, çawa çêbû, çima nehate merhelekê? Ev tişna nîqaş kirin. Êdî em dixwazin Şengaleke ava bikin, Şengalek nû ava bikin, Şengalek azad ava bikin. Ne bi hikûmeta Iraqê de giredayî be, ne bi herême de bin kontrola partiyekê de bîmîne. Divê Statuyek Şengalê hebe, civaka Êzidî karibe xwe li ve de bire bike, bi cewherî ji bo xwe biryara bigire. Gazekeyî dema pêşiya şer negirtin, demokrasiyek xurt li wî welatî ava nebe, ev Gazze ne ev bibe 50 Gazze, e her bajar bibe Gazze. Ev gotina Rêber Ocalan dema mirov dinirxîne, Mirov dare şeş meh heft meh berî ve rastiya Rojhilata Navîn mirov baştir çêtir fehm dike. Le zemîna şer, bingeha şer ji hole rabe meseleyên Rojhilata Navîn bi diyalog çareser dibe. Le divê ev dewletên navenda Rojhilata Navîn de bi dehsalan bi sedsalan dijîn divê heqîqeta xwe biguherin. Divê li miqabilê wan Ji bo Rojhilata Navîn de jiyan pêş bikeve, hevdiqebûlkirin hebe, li hemberî hev hurmet hebe, demokrasî hebe, vekevî hebe, azadî hebe. Divê hinek tişt dereng nemîne, dewlet jî rola xwe bilîze. Hin daxwazên civakê hene, hin pêdiviyên civakê hene, divê dewlet jî gor vê hesasiyetê tev bigere. Öztürk, Pêşniyara komînê cidî ye. Serokê Giştî yê HP'ê Hakan Öztürk bal kişand ser mafdariya rexneyên Rêber Apo yên di metna perspektîfê de û wiha got. Ber bi hilbijartinê ve rêbazên weke komîn, hevgirtinên bi rêbazên forûm ava bû. Her kes dihat wê derê û hemû jî muxalîfên sîstemê bûn. Lewma ciyê ku muxalîfên sîstemê lê li hev kom bibin tiştekî ji bo xêrê ye. Piştî Gezî jî hebû, ber bi hilbijartinê ve jî hebû. Eger em vê yekê bi berfirehî û rawatiya şaredariyan bikin hingê wê rewşeke pêşketî rû bide. Ocalan dibêje rêveberiya xwe ava bikin. Divê em ciyekî ava bikin ku her kes gilî û gazinên ji sîstemê dewletê dike lê bicivin. Hasan Öztürk herî dawî got, Rêber Abdullah Ocalan real sosyalîzm, Lenîn, Stalîn, Mao hem rexne dike hem erênî dinirxîne. Çima rexne dike? Ji ber ku real sosyalîzmê pîvanên bingehîn yên Marksîzmê daniye aliyekî. Pêşniyara wî ya komûneke bi rêbaza komûnê di cih de ye. Li girtîgehên dewleta Tirk zextên li ser girtiyên nexweş didomin. Yek ji wan girtiyan Kemal Ozelmalî ye. Ozelmalî di 1980 de 16 saliya xwe de tê girtin û heft sal di zîndanên dewleta Tirk de dimîne. Di sala 1993 de careke din tê girtin û dadgeha Tirk cezayê muhabetê girankirî lê dibire. Ozelmalî di 1999 de li ber tundî û çêkirina girtîgehên tîpa F 323 rojan dikeve çalakiya rojiya mirinê. Ji ber rojiya mirinê nexweşiya jibîrkirinê lê peyda dibe. Di sala 2001 de ji ber rewşa xwe xirab dibe tê taliyekirin. Lê belê di 2003 ji bîr dike ku îmzeyê biavêje dîsa tê girtin. Kemal Ozelmalî niha 61 salî ye. Zêdetirî 30 sal di zîndanê de ber xwe dide. Niha li girtîgeha Sîncan a Enqereyê re tê girtin û ji ber ku poşmantî qebûl nekiriye nayê tedawîkirin û berdan. Birayê Ozelmalî Alaaddîn Ozelmalî têkildarî rewşa birayê xwe de ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Alaaddîn Ozelmalî got, Înfaza birayê min ji aliyê Lijneya Çavdêrî û Îdareya Girtîgehê ve hatiye şewitandin. Her wiha zextên rêveberiya zîndanê jî zêde bûye. Lêgerîna nava dev lê hatiye ferzkirin. Ji ber ku ev kiryar qebûl nekiriye tedawiya wî tê astengkirin. Ozelmalî rave kir ku rewşa tenduristiya birayê wî pir xirab bûye û got, Em weke malbat ji bo jiyana Kemal ketin metirsiyê de. Hindik maye çavên wî bên girtin, hişê wî diçe û tê. Bila hemû girtiyên nexweş û birayê min bên berdan. Divê tedawiya van kesan li derve bê kirin. Ez vê yekê tenê ji bo birayê xwe naxwazim, bila tevahiya girtiyên siyasî bên berdan. Li dijî lêgerîna tazî ji OHD'ê re broşûra agahdariyê. Li hemberî lêgerîna tazî ya li ser xizmên girtiyan OHD broşûreke agahdariyê amade kir. Endama OHD ya Rihayê Dîcle Aksu derbarê broşûrê de ji ajansa Jinnewsê re axivî û got, Em ê broşûrê li malbatan belav bikin. Di broşûrê de hem derbarê tiştên neqanûnî hem derbarê mafê mirovan de agahî hene. Parêzer Dîcle Aksu diyar kir ku wan gelek caran giliyên derbarê lêgerîna tazî û binpêkirina mafan de girtine. Me gelek caran bi gelek rêvebirên girtîgehên cuda hevdîtin kirin. Teva kiryar red kirin û gotin em qanûnê bicih tînin. Me xwest li kamerayan binêrin, ew jî red kirin. Parêzer Dîcle Aksu got, Eger malbat mafên xwe zanebûn û wê baştir bikaribin li dijî kiryarên kêfî rawestînin, hingê rêvebir wê mecbûr bimînin li gorî qanûnan tevbigerin. Wêneyê êrişa li dijî bîra Kurdan, Goristana Xerzanê. Goristana Xerzanê di 87 Kanûna 2017 an de rastî êrişeke giran a leşkeran hat. Leşkeran ji ewil di 8 û 13 Kanûnê de kêlên tevahiya goran şikandin û tabelaya goristanê hate daxistin. Piştî haya raya giştî ji dîmen bû walîtiya Bedlîsê hatin û çûna gund li gel qedexe kir. Di navbera 14 û 17 Kanûnê de jî tevahiya goran hatin vekirin û cenaze birin cihên nediyar. Di tebaxa 2013 an de ji mizgeft û akademiya li goristanê hatibû çêkirin jî hatin hilweşandin. Heta kevirên goristanê ku bi makîneyên kar hatin hilweşandin jî li kamyonan hatin barkirin û birin cihekî nediyar. Hatin û çûna goristana Xerzanê hîn qedexe ye. Cara ewil Ajansa Mezopotamya çû herêmê û rewşa goristanê kişand. Kevirên goristanê tev hatine şikandin. Heta kavilên avayê akademiyê û mizgeftê jî bi temamî ji holê hatine rakirin. Dîwarên li dora goristanê hatibû avakirin jî hema hema bi temamî hilweşiyaye. Rêya ku makîneyên kar heta têketina goristanê çêkirin û texrîbata rê li ber vekirinê jî xuya dike. Gundiyan diyar kirin ku hêj niha jî qedexe ye ku wesayît û welatî nêzî goristanê bibin. Li herêmê ambargo û qedexeyeke mezin heye û zexteke giran li ser gel heye. Welatî li bendê ne ku bi pêvajoya nû re ev qedexe bên rakirin. YRA, Em ê xebatên xwe bihêz bidin meşandin. 15 Hezîranê Yekitiya Ragandina Azad YRA kongreya xwe ya heftan bi beşdariya hejmareke mezin li dar xist. Di kongreyê de Îdrîs Henan û Evîn Îbrahîm weke hevserokên Yekitiyê hatin hilbijartin. Her du hevserok peyama xwe ya piştî erkwergirtinê bi raya giştî re parve kirin. Evîn Îbrahîm ev peyam dan, Ji bo em karibin pêşengiya rojnamevanên jin qada çapemeniya azad li ser esasê banga Rêber Apo geş bikin em ê xebatan bidin meşandin. Rojnamevan bi îradeyeke mezin qada çapemeniya azad ava kirin. Hêviya me heye ku em bi hev re vê rêyê bidomînin. Îdrîs Henan jî wiha axivî. Di vê pêvajoyê de erka me ya sereke wekî ye re ye bi hevkariya saziyên ragihandinê ew e ku ji bo avakirina civakeke demokratîk li Sûriyê em xebatan bihêz bidin meşandin. Evîn Îbrahîm sala 1987 an li bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Fakulteya Rêvebirina Kar a girêdayî Zanîngeha Helebê temam kiriye. Îdrîs Henan sala 1972 yan li bajarê Efrînê ji dayik bûye. Qonaxa amadeyî temam kiriye. Her wiha bi şoreşa nozdehê Tîrmeyê re ciyê xwe di Saziya Zimanê Kurdî, SZK, de girt û mamostetiya zimanê Kurdî kiriye. Endama PYD'ê Kibar Welîd ji sedema ku xebatên vegerandina koçberan ji aliyê hikûmetê veguhez a Sûriyê tê paşxistin nirxand. Kibar Welîd, berdevka jin ya Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di hundirî şehîd xeta Şehîd Gelhat de zatenî piştî rûweşandina nîzama Be'es de Tedî hikûmeta mueqet em bibînin hikûmet demkî yê ku Sûriyê niha bi rê ve dibe. Em wek îdara zatiyê rêveberiya xweser ku em îtîfaqiyên bi wê re ava bikin ji ber ku silamet vê gelî warê kirin di nav civaka Sûriyê de. Yek ku ji vê bendê vê îtîfaqiyê ku hatî kirin tedî yek jê vegera Efrînê bî, vegera hemî deverên hatî dagirkerî jî. Niha me dît yanî yê ku tedî erqele dike dewleta Tirkiyê erqele dike naxwaze ku aşîtî û silamatî di hundirê Sûriyê de û di hundirê Rojhilata Navîn de were kirin. Yanî em zanin dewleta Tirk yanî dîroka wê nas e. Her tim dîroka wê dixwaze yanî qirkirin gelê Kurd qir bike jî gelê Kurd tune bike jî. Zatenî hêzên ku heyî jî ji aliyê gelê Kurd de jî ew tirs dike dilê wan. Gavên tu em bibên gavên di vê merheleyê de jî gavên ku hatî avêtin jî bi rastî gavên pir dîrokî hatin avêtin jî gavên pir yenî mezin hatin avêtin te dî ev merheleyê ku em niha pê re yenî tev digerin ew pê re xebat dikin merhelekî siyasî ye jî yenî hemî eleqatên xwe di milî eleqatên diplomasî siyasî yenî em kar û xebat dikin ji bo aşîtiya Ji bo pêkanîna aşîtiya di hundirê Rojhilata Navîn di hundirê Sûriyê de jî. Divê hemû jinên Sûriyê projeya neteweya demokratîk ji xwe re esas bigirin. Endama Partiya El Wetan El Sûrî Fatme Ferec û Şeyma Xelef têkildarî rola jinan ya di Sûriyeyeke demokratîk de axivîn. Fatma Ferec di axaftina xwe de bal kişand ser van qalan. Di salên dirêj ên şoreşê de jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûn xwedî tekoşîn û berxwedaneke mezin. Hebûn û rola xwe di civakê de nîşan dan. Destkeftiyên mezin bi dest xistin û saziyên xwe ava kirin. Jin bi perwerde û rêxistina xwe gihîştin asta hevserokatiyê û civakê bi rêve birin. Civaka ku rola jinan tê de tune be, wekhevî û edalet jî tê de nayê peydakirin. Tevlêbûna jinan a li qadên civakî gelekî girîng e. Şeyma Xelef jî diyar kir ku bêyî jinan aştî pêk nayê û got, Aştî û avakirina Sûriyeyeke demokratîk divê rola jinan a esasî tê de hebe. Di hemû qanûnan de jin xebatê bidin meşandin. Bi taybetî jinên Sûriyê divê bi vê yekê rabin. Jinên gundan rastî gelek zehmetiyan tên. Ji bo pêşîgirtina vê yekê jî perwerde divê. Gudarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.